شەواوە خۆش بە تەماشەوانên ڕۆژاوا TV بە خەلکێکە نوش بەرنمەیە ڕاوە ئەم لە پێشبەریوەنە دەستپێکێ بەریاکۆم دەرباسی بەرنمەیە خە ببن ئەم دخوازن ببیر بخین کۆ ئیرۆ ڕۆژە ڕۆژنەمەگەریە کوردیە کۆ دوێنی سانە ساڵە 1970 یەکەمین ڕۆژنامەیە کوردی بە ناوێ کوردستان ji aliyê Miqdad Midhet Bedirxan ve li paytexta Misrê li Qahîreyê hat weşandin bi vê helkeftê her sal di duê Nîsanê de wekî roja rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin bi vê bûneyê em vê rojê li giyanên şehîdên حقیقتê yê ku şevûrojên xwe kirin yê ku canê xwe feda kirin da ku bigêjin heqîqetê li wan pîroz dikin li hemî xebatkar û saziyên ragihandinê yê ku îroj li du heqîqetê ne û dengê gelê xwe digihêjin cîhanê em li wan jî pîroz dikin temaşevanên me îro jî di nava vê bernameya xwe ya rave de em ê balê bikişînin li ser demokrasiya herêmî wekî pênase şert û mercên pêkanîna demokrasiya herêmî di aliyê maf û azadiyên bingehîn de herwiha di aliyê wekhevî û hevpeyvînên civakî de di aliyê rêxistinên siyasî de herwiha em ê alê bikişînin li ser erkên perwerdehiya siyasî û zanistî di nava demokrasiya herêmî de hêza dadperwerî di nava vê yekê de li aliyekê din jî em ê balê bikişînin li ser erkên demokrasiya herêmî di aliyê rêveberî de di aliyê parlamentoyê de herwiha di aliyê hêzan an jî dadperwerî de komên civakî yên rêxistinên civakî di nava herêmê de çi ne li aliyekê din em ê balê bikişînin li ser girîngiya demokrasiya herêmî ji bo gelê Kurd û gelên ku di nava xaka rojhilata navîn de jiyan dikin gelo demokrasiya herêmî di navbera herêm û dewletê de dikare pêwendiyên bi çi awayî ava bigire demokrasiya herêmî çi ye şert û mercên wê çi ne erkên wê çi ne û giringiya wê ji bo gelê Kurd û rojhilata navîn çi ne em ê îro vê mijarê li ser maseya rave be rojnamevan Zinar Yildiz re nîqaş bikin Reza Zinar tu xêratî destpêkê roja rojnamegeriya Kurdî li te pîroz be beriyakom derbasî mijara xwe jî bibin helbet em dixwazin bi bîr bixînîn îro roja rojnamegeriya Kurdî ye bi vê bûneyê em dixwazin wekî rojnamevan hestên te helwesta te ji bo vê rojê çi em dixwazin dest bikin Belê destpêkî de ji bo vî derfetî we dame wekî qanata Rojava em spasiya we dikin tabi 128 sal vegere roja rojnamegeriya Kurdî ez serî de dixwazim wek çanda ragihandina azad ji gurbet teliyan heta Seyid Evranan Kemal ji Aziz Köylüoğlu heta Gülistan Tara heta Nazım Daştan û Cihan Bilgin ku herî davî di şerê dijî cihadîstan dema heqîqeta şer radigihandin hatin şehîd xistin ez bi bîranîna wan ez hemû hevalên me rojnameger ez vî rojî ji wan re pîroz dikim wek qanata Rojava jî bi taybet di vî pêvajoya şer de jî medît yanî çawa kedekî mezin bi tevlîbûnekî fedakarî qanata Rojava jî wek karxebatekî rojnamegeriya heqîqetê meşandin em Rojava TV jî bi vî boneyê em dixwazin spasiya xwe û pîrozbahiya xwe pêşkêş bikin tabii ev çandeke ez vî jî dixwazim bêjim yanî belkî em di nava vî karî de pir wisa kevnar nînin qasî emrê xwe me daye xebatên ji bo rastiya ku derkeve holê û kesên wan emrê xwe dane jiyana xwe dane canê xwe dane li ber wan kedema belkî ne tiştekî be ama em jî wek şopdarê wan em dixwazin di nava vê rêkî de bi wan re bi rihê wan bi çandê wan em bi wan re bimeşin û dubare jî te jî û xebatkarên Rojava TV jî ez hemiya pîroz dikim Rêzdar Zinar yanî em duê derbasî mijara xwe ya bibin bêhtirî xwe balê bikişînin li ser demokrasiya herêmî dedît nava entegrasyona demokratîk de niha li vê derê peymana 29 çileyê di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de heye li Bakurê Kurdistanê niha pêvajoya aştî û civaka demokrasî tê bi rêveberên ji xwe rêber Abdullah Öcalan jî di nava rêz ew xwe di perspektîfên xwe de di nava peyamên ku dişîne dijî
زیده بالی دکشینه لسر دموکراسیا هریمی ام دخوازن زیده بالی بکشین لسر بی اوکی پیناسه مروف دکاره چاوا دموکراسیا هریمی دنوا وان پی واجوین کو در باست بدن ده شروع بکن Yani tege ki لسر نقاش پر زیده تیکرنه و جانی زمان yani naha demokrasiya heremi yan demokrasiya radikal yan demokrasiya parlamenter gelek cüreyn vicna cihanê da hey û gelek ideoloji li ser demokrasî gelek şirûveyên cuda cuda jî dikin lê ve jî anî ziman ne di pêvajoya dawî da ne tene di pêvajoya bi aştî û civaka demokratîk ve ser apo viyekî xistiye Rojava Kurda da ev demek dirêj aslında rêber Abdullah Öcalan peyva demokrasî xistiye Rojava Kurdan da û her dixwaze bi naskirinekî demokrasiya sosyalizm demokrasiya sosyalist dixwaze sistemekî nû ji bo civaka rojnata navîn bi giştî bide avakirin û numuneyên wî mînakên wî jî ji nav gelê Kurd derxîne. Mesela ez mînakekî bidim wextê ev pêvajoya dawî de şerê li Rojava hat meşandin li dijî rêveberiya xwe ser gelek çete kombûn bi hevdûra şerekî meşandin û xwastin aslında vê sistema rêveberiya xweseriya demokratîk ji holê rakin Tom Barak nûnerê Amerîkaya Sûriyê peyvekî kiribû gotibû ji bo rojhilata navîn bi giştî demokrasî zêde ye yanî nepêwîst e gor civaka rojhilata navîn ji demokrasî zêdetir rejimên otorîter yanî rejimên yekdestî zêdetir makul e û zêdetir tê pêk anîn. Tabii ev xwe li ser civaknasiyekî dide avakirin vî gotinî dibêje. Yani Tom Barak jî baş zane ji 200 salên dawî de bi sîstema netewdewletan re xwastin li rojhilata navîn sistemekî çawa ava bikin. Sistemekî merkezî, sistemekî tamamen navendî û hemû tişt ji navendekî ve hatta ji dîktatorekî we were diyar kirin. Tu mafî civakî tin nebe. Tu nêrînekî di derbarê desthilatdarî da û di rêvebirina civakê de tu nêrînî civakî tin nebe sistemekî wisa ava kirin. Ana em dîktatorên 200 salên dawî ê li rojhilata navîn bi giştî em lê mêze bikin hemû bi destê sîstema Rojavayî ve hatin serdesthilatê. Saddam Hüseyin bi destê Rojavayî ve hate desthilatdar Iraqê. Niha ê ku Amerîka herî zêde niha şerrî wî dike İran Xameneî bi destê Amerika, destî Britanya, destî Fransa anîn xistin desthilatda İranî de. Eger tê bîra pêş temaşevanên me sala 1970 da li İranê û li Rojhilatê Kurdistanê bi giştî hêza herî sereke hêzên şoreşger bûn. Hêzên civakî bûn. Aniha mesela berî ev şerê ku biqewme li İranê medît mesela bi şiara jin jiyan azadî serhildanên çawa mezin çêbûn. Li Rojhilatê Kurdistanê li İranê çêbûn. Heman şêwazî di salên heftiyan da jî ev potansiyel ev bingeh li Rojhilat û li İranê derket bu holê. Ji bo ku Amerîka, Britanya û Fransa vî potansiyela şoreşgerî bitefîne çûn ji Fransa hamanê anîn û xistin desthilatda İranê û bi wî şêwazî xwastin tevahê potansiyela şoreşgerî ya li İranê bitepsînin. û aynî tişt ji bo Sûriye jî wisa derbas dare, heman tişt ji bo Iraqê jî derbas dare û ji bo Tirkiye jî derbas dare. Piştî salên şêstan şûn da em dibînin li Tirkiye herî zêde hêza sereke û xeterî ser desthilata Tirkiyeyê çê dikir şoreşger bûn. İşte partiya dev genç hebû yani ciwanên şoreşger hebûn û bi wî şêwazî bi milyonan însan radibûn serhildanan dikirin ji bo ku rastî bikarbin di Türkiye'de guhertinekî rejimî ava bikin. Piştî ev pêşketinane darbeyekî bi salên 1980 ve aslında ev potansiyela şoreşger ya li Tirkiye hemû hatin kuştin û sistemekî
encamı wî niha em dibînin li Türkiye hat ava kirin bi wî şêwaziya hat ava kirin. Niha em dibînin ku aslında wextê Tom Barak dibêje demokrasî li rojhilata navî nayê yani ev qirasê demokrasî li rojhilata navîn firehe yan lê nayê işte li gor pratikên xwe berî dizanin dibêjin. Ama rastiya rojhilata navîn ne ev e. Divê gerek em vî yekî baş bizanibin. Mesela rêber Apo divir da vî yekî dide xuya kirin. Demokrasî dîroka wê ji rojhilata navîn dest pê dike. Ji ber ku însaniyet li rojhilata navîn dest pê kiriye. Rêber Apo demokrasî dîroka wê vedigerîne destpêka civakbûyînê. Dibêje wextê civakbûyîn li rojhilata navîn pêş ket ne bi desthilatdarî pêş ket. Ne bi diktatoriya pêşket, ne bi desthilatdariya beşekî ji nav civakî derket. Dema civakbûyîn li rojhilata navîn pêşket, bi lihevkirinî pêşket, bi wekheviyê pêşket, bi adaletî pêşket. İşte ev pênaseyên ku em niha dibêjin destpêka civakbûnî de heye, esas pênasekirina demokrasî bi xwe ye. Yani di nava demokrasî de em dibêjin wekhevî heye, di nava demokrasî de em dibêjin adalet heye, di nava demokrasî de em dibêjin lehevhatin heye, lehevkirin heye, di nava demokrasî de em dibêjin heskirin û ihtiram heye yani rêzgirtin heye. İşte ev tiştana hiştiyekî ku civakbûyîn ava bibe. İşte ev pîvanana ku em dibêjin işte axlaqê civakê ava kiriye. Sistema rêvebirina civakê ava kiriye. Seroketî wextê rêber Apo wextê wan tiştana tîne ziman bi wî üslûbî tîne ziman ku dîroka demokrasî dibêjî destpêka civakbûyîna li rojhilata navîn de pêşketiye. Ji ber wî wextê em niha nîqaş dikin ka demokrasî wekî pênaseyekî Ewropayî bimetê Musa em jî di nava mêjiyê xwe de em wek însanên rojhilata navîn jî em dema nîqaş dikin em demokrasî wek têgihekî wekî rojavayî wekî sankî Ewropî ye wekî sankî Amerîkî ye em pênasê dikin em digirin dest. Rêber Apo divir de vî pênaseyê vedigerînê cevherê xwe dibêje ev têgeh ne têgehekî ji girêdayê Ewropî ye yan girêdayê Amerîkî ye yan girêdayê hêzên rojavayî ye. Cevherê xwe divir de hatiye ava kirin. Wana ji bo ku bikaribin desthilatên xwe ku civak nema tahammül dike. İşte wek desthilatekî ku Hitler li Ewropa derket. Wek desthilatekî ku işte wek İmparatoriya Brîtanyayê ku kolatiye herî Kurd di nava cîhanê de dameşandin. Dîsa li Amerîka koletiyê ku herî dijwar li ser civakê, li ser civaka Afrikî hat meşandin. Ji bo ku civak bikaribe tahammül bike demokrasî birincam xwe û xwastin bi vî têgehê aslında vî civakê hinek bikaribin çawa yani bikaribin bidin tahammülkirin yani vî desthilatdariyê xwe re tahammülekî ava bikin demokrasî ji bo xwe bikaranîn. Ama esas di rêber Apo da tiştê ku vedigerî cewherê xwe esasî rêber Apo dibêjî demokrasî di destpêkirina civakbûyîna de hatiye destpêkirin û pênaseyê xwe bi wî şêwazî dide destpêkirin. Rêzer zinar yanî wekî ku tu jî anî ziman demokrasî ji vê derê de dest pê kir ji xaka rojhilata navîn de dest pê kir. Lê îro roj ew sîstemên desthilatdar, sîstemên netewdewlet yê ku ew zihniyeta desthilatdarî li vê derê ferz kirine û kirine wekî rastiyekê li vê derê ku êdî nayê enkar kirin û heta roja îro jî berdewam dike û ew zihniyeta ku demokrasiya Gerbê an jî rojavayê bi me bidin qebûlkirin jî yanî li gorî fikr û felsefeya desthilatdariyê ya ku li vê derkê dimeşînin. Şert û mercên pêkanîna demokrasiya rastaqîn bi taybet li xaka rojhilata navîn ya ku bi hezarê salan jî hatine mehrûm kirin. Çi şert û merc gerek dibin ku ev demokrasî carekê din vegere cewherê xwe li vê derê? Belê. Tabii eger şart û mercan ve girêdayê mirov bixwaze têkoşîna demokrasiyê bimeşîne wî çaxê em dikarin vegerin gotina Tom Barak. Yani em dikarin bêjin niha di rojhilata navîn de her tim şer e tu derfetî ku em bikaribin civak
درباس جهین بریارداینی بکن تنه جواک ندوی زانه بونی ده که بکاره به مافی خواه بپاريزه جواک مافی خواه ناسنا که ام دکارن گلک هنجد ببینن که ام تکوشینا دموکراسی ندن اما دموکراسی تکوشینا دموکراسی نه تشتگوسه که به شرط و مرجان ما ورگریدن ریبرا پویه که وکی مجاره هبون و نبونی دنرخینه یعنی دروجه ما ایرو دا پرسکریکا دموکراسی جبوی جواک ادی بویه مجاره هبون و تنبونی اگر جواک نکاره به دموکراسی خو اواب که وی جواک تنبه به يعني تشرت مرجل بيش ويتنين يعني تنه اگر جبركو سيستم كل بيشيات تخازي تجهولي راك يعني چي جواك به جواكا کرد جیبه ارمنی جیبه گریدای باوریان جیبه علوی به ازیدی به یعنی جنتبوینی ورداتر ج باوری ورداتر وک جواک بوین نا سیستم آمیا جهانی یا جهان آمده دمشه جواک بوینی جهولی را دکه ایکو جواک دکه جواک بوان پیوانانا جهولی را دکه نه yani وقت میناک ام بدن yani روزا خویا جیانی ام دکارن مثلا گلک میناکا بدن انا her یک جمعه مثلا کالین ما پیرین ما مثلا بحثی دکن دیجین جواکا بری 5 سالی چاوا بو دنوا گوندا چه هف گرتن هبو چه حس کرن هبو وقتی مثلا یکی نخواش بکتا یکی زحمتی یکی کشاند با یکی دعوت یکی کربا کیف خوشی به زحمتی به ایش به کلم به چه هفگرتنه که هبو چه پیوان هبون و آنها پشت 5 ساله آنها امکتنه چه حاله سبب کیه سبب چیه دوی گرک ورزانین یعنی چه بو سبب کو اف پیوان این جواکی ای بری جهولی رابون اگر ام وی بزانه بن ام دکارن وی چاقه ام سدما تیک چوینا جواکی ناس بکن و چاوا ام جواک دیسا وگرین سر پیوان این خو ام دکارن وی ناس بکن yani دناوا وی 5 سالین داوی دا چی پیشکت رسمانیت کت نوا جواکی زیدتر دستلاتداری سر جواکی تحکم آخوا آوا کر زیدتر جواک کت میجی جواکی بخدا یعنی دستلاتداری د میجی جواکی دا خوب جه کر از باور نکن مثلا بری پارتیا باعث دناوا عربان دا اوقات نجات پرستی هبایا انا ایرو ام دبینن دروجا میکو ایرو ام جیان دکنده ام دبینن دناوا عربان دا چی نجات پرستی درکت یکو ev Arabi ki ku mesela kleşi digre deswa fişeki daveci ala kurda. Yani ev nicat peresti ki avakir. Beri 5 sali, beri 6 sali, beri partiya Baas misal. Beri vi devletan netev devlet kul Suriye vera avakirin acaba avkas nicat peresti dınava Araban'da he bu gelo. Avkas dijberi dınava kurda diji kurda he bu gelo. Mesela gelek emci çirokat göderdikin, insanan göderdikin, ev yektin ne bu? Peki vi dijminati peşxist, vi nicat peresti peşxist, vi dijberti nava civaki da peşxist, vi ahlaki civaki ku tnekir u civak jhev xist, kijan sistem bu, kijan pergal bu? İşte pergala netev devleti bu. İdeoloji avi bu, siyaset avi bu, siyaset aviya evlehi bu, siyaset aviya çandi bu, hiç ku ev sistem ciholi rabe. İşte eğer em bejin dınava vi şartı mercida em demokrasi çama peş bakın em bejin valla şu zaten civak cihafketiye. Edi ev pivanin civaki eberi nemane. Civak ji ahlaki dur ketiye, civak ji rezgirtini dur ketiye, civak ji haskirini dur ketiye. La ma edi demokrasi peknay. Edi civak mesela gelnek caran emnivir bu şahit yani vantiştana. Mesela dibejin heval yani mesela dınava reveberiye kida. Dibejin ya işte eğer reveberi aşk ne be? Reveberi destivi da sultan ne be? U serseri civak nizam çıpek neyine? Ev civak femnak. Yani ev peki vi civaki vi insanı ki xistiye vi halide. Mesela em fikrin ki mesela hind vakti zaroke ki de emri vi 5-6 sali de em dixin dibistane u mamoste ki ku desti vi da xortume ki qawşe ki dare ki u vi mamoste
dihilin ku wî zarokî fêrî silta bike, fêrî desilatdarî bike. Peki ev zarok dema ji 5 salî xwe, 6 salî xwe, heta 20 salî xwe wisa mezin dibe. Ku di fikrekî ku acaba dema desilatdariyekî ser serî wî tune be wî çi bike. Yani şart û mert çawa tê avakirin bi destî me tê avakirin. Desilatdariya devletî ya netew devlet bi destî me ew şart û mercan ava dike ku bi me dide ferskirin binê. Tu bi serê xwe nikarî biryara bigirî. Tu nikarî di derbarê xwe de biryara bigirî. Tu nikarî siyasetî di derbarê xwe de bikî. Tu nikarî xwe îfade bikî. Tu nikarî temsîliyeta xwe bike ji ber wî ez î temsîliyeta te diyar bikim. Wan tiştana bi me bi civakî didin ferskirin ku êdî demokrasî pêk nayê. Yani hûn ne li gorî demokrasî ne. Dawiya da devlet dibêje her tişt ezim zaten û her tişt di dora min de çê dibe û ez nebim tu tineyî. Yani hebûna civakî bi devletî ve girî dide. Ji ber vî qas civak bi devletî ve xwe dizaliqîne. Yani xwe da hêz nabîne. Xwe da hez nabîne û xwe devletî ve dizaliqîne. Divê ev şart û mert çawa ve ji holê were rakirin civak divî gerek divî esnayê de were perwerde kirin. Were hişyar kirin ku ev şart û merc vegerin. Ku rastî civak vegere cevherê xwe. Vegere aslê xwe û bikar be demokrasî ava bike. Ana gelek mînakî xwe heye mesela komîn hatin ava kirin. Pêvajoya rêveberiya xweser a demokratîk li Rojavayê Kurdistanê nêzî ji 2014 û vir de hat dest pê kirin. Gelek mînakîn wî çi bû? Wextê civakekî ji xwe bawer dike ku dikarî tişta bike pêş dikeve. Rastî kirin yani Rojavayê Kurdistanê ev yek ispat kir. Ana îro mesela wextê li hevkirinekî li hember rewşekî şer çêbû û di nava wî li hevkirinê de em bêjin mesela hinek şart û merc hatin guhartin rêveberiya xwe ser hinek şart û mercên xwe guhartin niha di civakê de çawa tê fêm kirin wek teslîmiyet tê fêm kirin. Çima civak vî yekî fêm dike ji ber ku civak bi serxwebûyînê pê hesiya. Di pêvajoya 15 salên dawî de civak bi serê xwe çawa dikarê xwe birêv ve bibe ew pê hesiya. Çawa dikarê xwe îfade bike ya pê hesiya. Na herî zêde jin li dijî wî pêvajoyê işte em bêjin entegrasyonîstek ne newse. Çima ji ber ku jin di vê pêvajoyê de herî zêde pêşket çawa dikarê li gor rastiya xwe ya jin di nava civakê de xwe îfade bike û tevlî civakî bibe wî yekî derxiste holê. Ana mesela pîvanî entegrasyonê herî bilind di nava jinan da derdikeve holê. Em dibînin mesela herî zêde ciwan mesela refleksên xwe çawa dikarî di nava civakê de li hev bibe bi devletê re ev derdikeve holê. Niha mesela ev du sê rojên dawî hinek sîstema adaletî wisa derket pêş di pêvajoya entegrasyonê de. Çima? Ji ber ku civak têgihiştina xwe adaletê nas kir. Êdî dît ku nikare sîstema xwe adaletî teslîmî devletî bike. Ji ber ku dît farqa sîstema adaletê devletî dît berî baş çawa dikir, sîstem çawa dikir û piştî wê di sîstemekî demokratîk da sîstema adaletî çawa pêk tê civak çawa sîstema xwe adaletê bi şêwazekî sirh bi şêwazekî lihevkirinê bi şêwazekî ku rêzgirtinî çareser dike û cezayên ku pêwîst ji alî civakê ve meclîsên civakê ve komînên civakê ve çawa têdayîn wiya dît aniha dibêje ez ê çawa ez ê sîstema xwe ya adaletê teslîmî devletî bikim. Divê gerek lihevkirin hebe. Yani wek sîstemekî ku berî jî rêbera tarif kiribû yani aliyekî devlet, aliyekî demokrasî sîstemê xwe bikar bin gel hevdû bimeşînin. Civak jî hebûna xwe bikar be berdewam bike. Divê astê de nîqaşên ku niha çêdibin aslında ev şart û mercana çawa hatiye hilweşandin dide xuya kirin. Yani ev şart û mercên ku berî digotin demokrasî pêk nayê êdî hatiye hilweşandin. Lewma di roja me îro da bi taybet li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bigiştî jî ez karim vê yekî bêjim. Ev şart û mercên ku berî baş li ser civakê farz dikir
ادی اول شرط و مرجانه جوالی رابیه ادی جواک زیادتر وکری دموکراسیه کو بکار به تکوشینا دموکراسی راحتر بمشینه باشا رزر زنار يعني نها أمورن السر جرينجيا بيك أنينا في ديمقراطية هرمي السر سي أصلا مروف كارا مثلا نرخندني درباري وده بكم يكجبو هم دولتي داكو بكاربا ناكو كين خوا إن هندرين تبلي هفيا كود هندرين تشد بكاربا شارع سر بكا أمش على كده أم ورين الراستيا جلي كرد لفدري روش أفاي كردستاني و لسرانسری روشلتا نابین گرینگیا بیک آنینا دموکراسیا هرمی امیناک سوریای بینن دی باندورک چاوا لچاره سرکرنا ناکوکین هندرینیت نوادا دولتی دا بکار به چاره سر بگه اگر اف دموکراسی بیک هات یعنی دولت بکار به وی دموکراسی لسروی عرضی بیک بینه قوادن من بحث دولت و دموکراسی چاوا بکار من گل هفدو سیستمی که به هفدو را آوا بکن و کو جواک نی تبساندن کر گرینگی آوی آیه کمین قوادن وقت ما بحث کر هبون و تنبونا جواکی مجار گوتنیه yani eğer ev demokrasi pek ne civak joli radbe civak namine civakin çi yani em civake ku bahs dikin ne civake ku topik em bahsi dikin yani civaka ki namine civaka durziya namine civaka durziya dike civak çiye baveri wane çandi wane çandivani malbatiye çandivani ibadetiye ribazivani ibadetiye üslubi wane ahaftani wane daveti wane şini wane ev civaka durziyan de ifade kirin eğer vek devlet duhaze herkes bir şey be devleti viç ev civak jori radib Alevi yani civaka Aleviyan devji baveri haberdin devji civak buyuna haberdin devji culubergin haberdin devji malbat buyuna haberdin aşireti haberdin yani vakti baveri ciddes diçe her tişt ciddes diçe baveri ahlaka baveri hevi civaki peşerujiye vakti evnat neve civak civoli radbe ana devlet xaziya ona ciddes biçin yani civaka Kürt dibe hun zamanı ve tinebe yani hun dava zamanı xanekin dava nasnama xanekin dava sembolin xanekin sembolin xoy civaki nekin evi çay tavanaj Kurdini kişant çil hortema tiştek namine civak joli radbe pek anina demokrasiye dinava Suriye'de jboy çi giringe jboy ku civak bikar ve hebuna haberdavan bike giringe yani eğer ev berdevam kirina demokrasi yani pek anina demokrasi dinava civaka Suriye'de nebe Arap civak Arap namine ezviye ki jit karım bejim yani perskirek ne tane perskireka Dürzi ve Alevi ve Kurd ve Suriyan ve Ermenine Arabeki ku nahad kaşu yani kaşu ez bejim Arabeki ku nahad dinava sistema devleti de jici xadigren vek Arap buyuna xoya asli çıkast karım biminin nahad dinava Araban da ji mesela em pir dur u pir diroki nekevin ama dinava Araban da ji Arap buyuna ki Emeviti heye ikud desilat ve giredayı her tim bi siyaseteki komplovari meşan diye her tim liser gelan buya daxteki siyasi ve askeri jiber kuştini wan ul kelekavi Arap buyuna ki Hallacın Mansur ji heye Arap buyuna ki berxwedir ji heye Arap buyuna ki ku tücari teslimi devleti nebuye veki koşberin bedevi yani mesela civak nasiya wan Ibn Haldun kiriye Ibn Haldun civak nasiya asli ya Araba derxisti holi nivisan diye de Pürtükay xoy mukaddimeda inha eğer em bejin demokrasi li Suriye ney pek anin civak buyuna Arabi ya asli jivi ji holi rabe civak buyune ki li gori destlatdariya sistema resmaliyet duxazi vera ava kirin İcber ku civak bikar ve xwe biparêze di aslê xwe biparêze di aslê xwe da berdevam bike divê gerek li Sûriye destpêkî li Sûriye demokrasî pêk were eger li Sûriye ev demokrasî pêk were ji ber ku di dîrok da jî
ما بحث امویان کر ناوند امویان شام بو لکیله کاوی il dijviye ki peşxist civak nasiye ki Nuh ve aslında dijvi Emeviye civaki ava kir ki bu Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi dikari bu Kurdan, Araban, gelek Müslüman indin, gelek civak indin bine gel hevdu ku sisteme ki demokratik bikar be her yek gori çanda xajiyan bik. Yani hacik dve sisteme ki bir şey vasile Suriye vera avakirin ku ev bandor le dora xajibik. Bandor xale Lübnan'ı bik. Ana her ziyade tekliya Suriye yekser heye li ser esası bandor kirna siyasi bandor kirna civaki bandor kirna çandi Lübnan'e. Tekliyan her tim çuyun hatın heye siyaset heye sinoriye ke malbatiye ki yani Lübnan'ı. Likele kavi Mısır ciraneki esası Suriye'ye ku jikevin da Ali siyasi da, Ali civaki da, Ali çandi da, Ali iktisadi da tekliği koy bahvdura heye. Dikare bu sistema koya demokrat bandor liser Mısır'ı bike. Irak her izide kevin da ji mesela ev yek buyun heye ana hatta ne hacı aşiretin ku liser sinore Irak u Suriye hin aydı Irak'ıydı binin. Gelek caran mesela em buxaji buna şahit mesela aşiretin derazore hin xolser Irak'ı hesap dikin. Berku aşiri wan yeke tane vekin netev devleti ki hatiya avakirin çavan da beji mesela Kurdistan buya 4 parça Arap kirine 26 parça. Malbaz cihav xistine, aşir cihav xistine. Eğer li Suriye sistemeki demokratik aheremi vera avakirin ev sinorana kudna ve Araban da hatına avakirince ev jiji beyvate bimine. Ev Arabin ku hind khayali wanda yekitiye ki civaki heye dikarin bir sistemeki demokratik aheremi ve yeki peş bıkın. Ana hene mesela yekitin İslami hene yekitin Araba heye devletin Arabi hene. Peki çıkas ev yekitin ku Arabi çekirne wan devletana çekirne dikare sistemeki yek girti jiboy civaka Araba bikişti avabik. Yantene yektiye ki siyasi jiboy devletin Araban avadik. Çıkas xwastekin de civaka Arab pektine, çıkas xwasteki devletin Arabi pektine. Eğer demokrasiye ki heremi ya rast eku ligor iradeya civaki pek vera avakirin jiboy Kurdaji, jiboy Arabaji, jiboy Süryanaji واتي سینورا نامینه دکارن یکیتی خوی به دموکراسیا روجلات ناوین و آواک عرب جی دکاری یکی بکه کرد ام دبیجیم بونه 4 parça کرد جی دکاری یکیتی خوی به سیستمی کی دموکراتیک آوا بکن انا جبو یک مساج بو کرداجی هم دکارم یکی بیجین انا کرد بونه 4 parça و ihtimale sisteme ki kapitalist yani Sedemavi parça buyunu Britanya'ya, Fransa'ya, Amerika'ya dikane sebep Kurdistan parçattırıcı bikin yani bugün her şey parçacı gor değiştin akwa gor bercevendi akwa le civak eğer bu kaza sistem akwa yek ava bike dikare sistem akwa demokratik ava bike wan siyasetin ku parçakirin ser civaka kurca hatiya farskirin jiholi rak dikare wan sinorana bevate bihile dikare siyasetteki yekgirti jiboy tevahi Kurdistan'ı ava bike o gelek cihanda rebera poviye ki peşniyar jikiriye peşniyar xwaji heye o jiboy Kurd be taybet pişti pevajoya şerre Halebi و Şeyh Maksud Eşrefi dest pekirşunda ev bu nexwasteke bu mecburiyeteki ser Kurda. Eğer Kurd le Eşrefi و Şeyh Maksud viyeki ditin eğer Kurd yek nebin ve parçabuyineki hin xarabtır li ser Kurda vara farz kirin. Jiber ve yani ev derfeta avakirina demokratiyeki heremi demokrasiyeki heremi her civake ki dinav xada dikari sistemi xava. Belki jbo pek ani nave, jbo avakirna ve demokrasiya heremi takoşinek çawa gerek dike ko afek were. Tabii. Yani
tabii tekoşina demokrasi ve gavadın yekemin megut bir şart ve zuruf ama nayi gredan. Yani devlet ve her tim hebe beriş maviye ki gotiye yani devlet ve her tim bu khaze demokrasi jholê rake binge hezim bingehîn ya demokrasi bu khaze jholê rake ev bingehana komîn be, meclis be, partî be, siyasetekî be, serokekî be me mînakên wî gelek cara dîtin. Li İranê me ev yek dîtin, li Afganistanê me ev yek dîtin, li Iraqê, li Sûriyê me ev yekana dîtin. Mesela di krîza Sûriyê de potansiyelekî şoreşkerî qet nebû yani. Çün wan kesên cihadî xwara kirin bingehekî anîn şûna bas danîn. û dervê mesela siyaseta bazı tiştî nakin. Heye ev derfet heye. Ev dixwazin wî yekî bikin. Dijî wî tekoşînekî çawa pêwîst e tekoşînekî li gor girêdayê demokrasî pêwîst e. Ev çi ye? Ev pêşxistina derveyî desthilatdarî sistemekî ye. Tu sistema xwe komîna ava bikî. Navê wî ne pirsgirêk e niha em dema bahsî komîna dikin belkî pratikekî şaş li Rojava hat meşandin komîn bi şewazekî tene işte pêkanîna pêdiviyên jiyanê hat fêm kirin wisa hat naskirin aniha jî wek muxtariyetê kevin tê naskirin yani sankî wek taxekî de muxtarekî hebe ev komîn e karî ewraqî bimeşîne komîn ne ev e komîn û meclis navê wî tu çi dayînê lehevkirin be lehevhatin be yan tiştekî be civak bikar be behewdura çawa jiyan bike wî yekî ava bike. Belkî Rêster Ezinar pêkanîna şaş ji têgehekê re nabe astengîl pêşwê. Yani Tabii. Dibe nehaqîl wî yekî. Yani ne tene pêkanînda nehaqîl wî yekî jî dibe. Mesela wextê rêber Apo ev sistem pêşniyar kir ji bo cîhanê bi giştî wek mînakekî bedîla sistema resmaliyetî bû. Ana şaş pêkanîna wî yekî dibe sebeb ku di sistema cîhanî da pirsgirêk çî bibe. Yani wextê tu komînekî tene bi çend tiştên pratikî ve tengav bikî û wisa pênase bikî û tu pêk bînî sistema te pêk nayê. Komîn ne cî pêkanîna pêdiviyên jiyanî ye. Ne tene nan û mazot û qelîna gazî ne. Komîn behewdura jiyankirin e. Mînakekî bidim. Binayeteke, misalekî biçûk ez bidim. Binayeteke 6 mal têdane. 3 tabaqin her tabaqekî du şiqa hebe. 6 malin. Di nava 6 malan da pirsgirêka avê heye. û eger ev her 6 mal pirsgirêkên xwe yê avê tene her yekî bi serê xwe çareser bikin di vî binayetê de çi pirsgirêk derkeve wî 6 dinamo çê bibe. Her 6 dinamo jî ji ber ku xettekî avî tene ber vê xanî ra derbas dibe wê çawa be her yekî wê herin dînamoyê mezin bikirin wê ji bo ku xorttir bikişînin av here mala wî. Îca rojek du roja wê tu mêze bikî di pêşiya wî binayetê de dînamoyekî ê zîraê dayînin ji bo bikişînin. Halbuki ev her 6 mal bikaribin behewdura komînekî ava bikin ji bo pirsgirêkê xwe avê çareser bikin dikarin dînamoyekî ava bikin ya xizaneyekî dayînin jor. Misal ez didim yani misalên pratikî ya basît. Mefhum mühim e. Yani mefhumekî ku ez tene pirsgirêkê xwe çareser bikim ev rê li ber tevlîhevî û ji hevdû qutbûyînê vedike. Dijbertiya hevdû rê li ber dijbertiya hevdû vedike. Ama mefhumekî ku ka em vî pirsgirêkî behewdûna çareser bikin işte ev demokrasiye. Yani pêkanîna demokrasiyê mefhuma behewdûra jiyankirinî ye. Mefhuma behewdûra çareserkirina pirsgirêkî ye. Ev me mînak basît kir belkî yani belkî nehaqiyê jî ji bo wî yekî ama pirsgirêkê me siyasî jî wisa ne. Niha li Rojavayê Kurdistanê çend partî me siyasî hene? 6-7 partîn me siyasî heye. Her yek ji aliyekî bêje wela ez pirsgirêkî siyasiya Kurda ez ê çareser bikim wê çi bibe 37 nêrînên cuda cuda derkeve. 37 rêvazên cuda cuda derkevin. û her yek
به پتانسیلی که تنه یا خواه بکار به وی پرسکری که چاره سر بکه پرسکری چاره سر نابه ام دکارم وی پرسکری که بنای تکی جی بگیرن جی پارتین می سیاسی جی بگیرن یعنی اگر اف 37 پارتین سیاسی به تیگیشتنه که دموکراتیک ورن جمع هفدو و به ریزگرتنه که لهمبری هفدو بکاربن پرسکری که کرد را چاره سری که لی بگرن جا او اشته دبه دموکراسی رازی و او به یعنی نبیجه والا یا چاره سری که مدیتیه یا هری راست دگرگ ایدیجی طبیعی من ببه نه پیاده وی یکی کاری بیجه نه پارتین دن نه پارتین دن از بحث پارتی یعنی یک پارتی ناکم همو به هفدوره چاوا دکارن به هفدوره پرسگری که جواکی چاره سر بکن اشته او دکاره و دموکراسی که ریبر آپ و بحث دیگه آواب که اگر پرچابون به شخص زدن تیرا خو رسمانیت ما پرچه دیگه جهب دو دخه سیستم دیکتاتوری سیستم دستلات دار شخص زدن دخوازی جواک جهب بخه پرچه بکی هر یکی بریوی بده آلیه کی شخص بیه کی دیگه تکوشینا کو دموکراسی لهمبر دستلات داری بکه پیشی یعنی ایگاوا یکمین کو وره آویتن یک بوینه ده تیگیشتن دا یک بوینه ده ریباز دا یک بوینه دبی کو نیرین جدا بن اما ده تکوشین دا ام چاواد کارم ببین یک ده چاره سرکرنا پرسکری کی دا ام چاواد کارم ببین یک گراندنا ریبازی بیه اگر او ریباز وره گرتن işte تکوشینا دموکراسی لهمبر دولتی دستلاتداری gelek rahat karım vek. Gelek spas rojnama van zinar yıldız lısırdayna derfeti و van narxantinete. Aziz spas yavadıkım jboy ev derfet ve dayame. Gelek spas. بله تماشاوان ما لفي درجي ام كهشتن طويا خلق اخوا يا في حفتيش برنامج رافا كومتي دا بحثا ديمقراطيا هرمي چه اركن وي هنا كو بيكورن گرنگياوي جبو هم گلي كرد هم گلين كل روشلاتا ناوين دجين ياكو بحزار سالانه فكره دسلاتداريه لسرفي خاكي هاتيه چاندن و ده چاوا بكاربن ديمقراطيا هرمي لسرفي خاكي بيك بينن و بكاربن دنافا دولتي دا بيك بينن لفي درجه مگشتن داويا خلق اخوا حتى خلق كيدن بمينن شاتو بختار